Bo xatira Xwedê gelî bisilman eve çi bi serê me hat. Û ev em geştîne kîrêt nav vî zemanê nû ke em tê de bo hûn me hate henê. Panê em ummetekîn Rêberê me Muhammed e sallallahu aleyhi ve sellem. Panê em ummetekîn kîtaba me Quran e. Peyama Xwedê Teala ye, kelamê Rebbil Alemîn e. Panê em ew în, ew ê Xwedê Teala derheqê me de bîşt kuntum xeyre ummetîn uxricet lînnas. Hîn çêtirîn ummet in ji nav beşeriyetê derkeftîn. Bo, bo ev rû ke ev bêtifaqiyê ketiye di nav me de. Sebeb gelekê wazih û aşkira ye, me pişta xwe da dînê Xwedê Teala. Me pişta xwe da Quranê û sineta pêxemberî û em ketîne dîv dinyayê û mesalihê dinyayê û ehzabê dinyayê û çivêlî û tamsariyê dinyayê heta ev rû ke gehişte wê derecê kur îhtîrama babê negirît. Birat gel birayî neaxivît, cîran pîte bi cîranî neketin. Aha ev rû ke hol me hate henê vê ca hindekî mirovê çivêl û yê tamsar û yê tafih yê li ser serê me ev rû ke misallat bûyîn.